Şêrê nexweş û roviyê tuxtor. Çi hebû çi tunebû, ji Xweda mezintir tiştek tune ye û tunebû. Di zemanê berê de li daristanekî şêrekî wisa bi hêrs û tirsîner hebû ye ku tu heywanên daristanê nediwêribûn xwe nêzîkî wî bikin. Dema heywanek nêzîkî şêr bûye di cî de hatiye xwarin ji aliyê şêr be. Carekê ji caran roviyekî biçûk çiye cem şêr. Dema ku şêr dîtiye ku rovî ji wê de tê, ba dikê dibêje wey tu bi xêr hatî, tu ji kuve tê û tê bi kuve biçî. Rovî çawa ku dîtiye şêr bi wî re eleqedar e, bi zimanekî nerm gotiye: Mîrê min, ez li geliyê han têm. Min bihîstiye ku nexweşiyek bi te de heye. Lewra tu çi heywanê dibînî zirarê didiye. Bes ev nexweşî bi talûke ye, ew ê di pêş de te bikuje. Şêr li rovî vegerandiye û wisa gotiye: Rast e, wella ez wisa me. Lê madem tu derdê min dizanî, helbet niha tu derman jî dizanî. Rovî wisa dibêje: Heke ku tu destûr bidî, ez dikarim çend bûyan ji riha te bişewitînim. O te ji vî derdê bi talûke jî xelas bikim. Şêr eviya qebûl kiriye. Rovî jî şîşekî hesin xistiye nava gir ku sor bive. Lê dema ku hesin sor bîye, rovî tirsiyaye ku wisa vekirî şêr da bike, ew ê şêr bi cî re zirarekî bide. Ji şêra dibêje: Ez benî, wallah ez nikarim te bisojim. Şêr dipirse: Ji bo çi tu nikarî? Rovî jî dibêje: Dema min şîşa sor bi te ve jidan tê bişewitî û bi wê qewetê min di cî de bikujî. Ya ji ber vê yekê şêr wiha dibêje: Madem wisaye ka em çi bikin? Rovî jî dibêje: Eke ku tu qebûl bikî, ez ê dest û piyên te girê bidim û paşê jî riha te bisojim. Dema jana wê qediya jî ez ê dest û piyê te vekim. Ev baş e, dibêje. Şêr jî fikiriya ye, paş ve teklîfa rovî qebûl kiriye. Rovî paşî şêr bi benekî qalin girê daye, rihên wî şewitandiye. Dema karê şewitandinê qedandiye jî bêyî ku dest û piyên lê veke, gotiye: Bi xatirê te ez vay diçim. Û ketiye riya xwe çûye. Şêr ji dûr ve ba kiriye: Ma tu çi dikî lo tu derî kû? Rovî lê vegeriya ye: Ez diçime mala xwe, karê min qediya. Şêr jî gotiye: Erê, karê te qediya, te riha min jî şewitan. Lê te ez venekirim, matê min wiha bihêlî. Rovî jî dibêje: Êdî ez newêrim xwe nêzîkî te bikim. Şêr jî dibêje: Heke ku tu min venekî, ez ê li vir bimirim. Rovî jî wisa berfisiv didayê: Ji xwe min ev kar hemî ji bo mirina te kiribû. Şêr ew qasî hêvî û lavahî kiriye, lê rovî guhê xwe nedaye. Rêya xwe girtiye û çûye. Êdî deng û qêrînên şêr gihîştiye wawikekê. Ew jî hatiye benikê şêr vekiriye û jê pirsiye: Mîrê min, ev çi hal e? Min tiştek fehm nekir. Şêr dibêje: Halê min halê bêhalan e. Rovî hatibû ku min derman bike, lê piştî dermankirinê jî ev fiîla xwe li min kir û min girêdayî hişt. Wawik ser vî halî hinekî difikire û dibêje: Hey lolo, wellahî heke wisaye min xeta kir. Şêr ecebmayî dimîne û dibêje: Ji bo çi te xeta kir? Wawik jî wisa cewab dide: Ê heke rovî zanibe ku min te vekiriye, ew ê seqatan ji kepiyê min bîne. Li ser vê jî şêr dibêje: Ji xwe her demê rovî girê dide û wawik jî têve dike.